Li ser vê mijarê me li stûdyo mêvendariya Birêz Ednan Mustafa endamê Desteya Rawişkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Mamosta Ednan tu xêr hatî beriya hemû tiştekî. Em ê ji vegera derbdera derbderên Efrînê dest pê bikin bi taybetî piştî ku Ebû Emşe ji navçeya Şiyê hatiye dûrkirin ji ber li gorî amarên ber destê me ji dema ku hatiye dûrxistin heta weke niha nêzîkî du meha çêbûye eger bêhtir bê kêmtir bê bêhtir ji 45 malbatan vegeriyane. Dûrxistina wê ev biryara wî neke çawa tê nirxandin û vegera xelkê bi çi rengî tê şirovekirin. Rêz û silav ji we re û ji karmendên ARKê re û Gelek spas. temaşevanên ARKê re. Rastî piştî ew lijna Red el Mezalim hat, te dî lêkolîn pir çêkirin li ser va întîhakatê li Efrîn çêdibin, va heqsiziyê li Efrîn tê kirin. Gihîştin qenaetkê tiştin şaş hene çêdibin derdibin. Kanîn Ebu Emşa Ebu Emşa çîçek bi dûr xistin re lê baweriya me me dixwest ji vê biryar ji vê sertir bê li ser ev komên çekdar yê din jî werê tepandin û li ser wan jî yanî ev ê ev kesê her yek kesê întîhakatê dike ser bikin û Ebu Emşa jî yanî biryar temamî bi cih nehat lê wek dest ji kar sist bî, tu karî nake, tu îşî nake, zulm û zor wek berê nemayî. A du pêr, pêr dîsa du malbat vegerîn. Yanî vegerandin sereke ye ji xelkê Efrîn re ê konê vegerê, ê sirûfê xwe semeh dike jê re vegere, vegere. Heva tiştekî esasî ye ji xelkê Efrîn re ê konê vegere, vegere û her keskî jî zirûfê xwe hene, karê xwe hene, mero nikare. Yanî Ne ferd ser giya dike ille vegere. Her yek gor zirûfê ewa tê re derbas dibe, gor zirûfê xwe munasib in kanê vegere, vegere baştir e ewa a yek e. Fe ji ber wê jî ez dibêm tesîra wî tiştî te dî îcar li xelkê ereb jî dike. Xelkê ereb jî gul xwe dinê ma vir ne welatê me ye, ne axa me ye, ne ciyê me ye. Dibe em jî pê bifikirin, em jî wek Efrînî dixwazin vegerin ser mal û milkê xwe, em jî vegerin ser mal û milkê xwe. Yanî eva jî Gavek rind e ji xelkê Ereb ê li Efrînê rûdinê û ew jî xwestek dikin çi şer bikin bi nîzamê re çi ev biryara Umam Mutehîdê were bi cih kirin xelk bi selametî vegere ser axa xwe hew jî dixwazin vegerin lê yanî wek tiştê me îro bi mentiqê re tewasul kirî 90% ji ev erebê li Efrînê dixwazin vegerin cih û warê xwe û nîqaşatê çêdibin di nêvberê wan û dostê di me de, ehbabê di me de, hevalê di me de dixwazin vegerin. Bîstîsna ê tev diziyê zêde dikin, te'da zêde li xelkê dikin. Me'elesef xelkê Ğûta ye û elesas çiqa eflam me Sûrî jî hene ebtalê Ğûta wa kirin û ebtalê Ğûta wa kirin. Me'elesef ewana ji giya Yanî xerabtir karê li Efrîn dikin berdewam dikin. Belê. Baş e mamoste ez ê bêm ser wê çendê ew bûyera ku balafirên Rûsî navendeke ango baregehekî çekdarên Sultan Murad eger ez ne şaş bim armanc kirin yanî bi we ku Rûsya werê grûpên çekdar baregehê wan armanc bike beriya niha? Tedî eva niha Rûsya çiqa vê girêdayiyê nîzam e. Û îtîfaqiyetê xwe bi Tirko re jî hene. Piştî Rûsya ket vê wedayê tê de û wek em dibîsin quwetên xwe hincara êkê Sûriyê bikişînê wek firsetek wek eno ji Tirka re tê danîn û kanibin zêdetir yanî menatiqin din ji Sûriyê bibin wek davê li Idlibê şer hincara çêdibe, li Efrîn çêdibe, li Helebê çêdibe di nêvberê quwetê Tirkî û ev quwetê muwalî ji nîzam re û hincara hicûmî ser Quweta hikûmet jî dikin dewrê Rûsî zeîf ket li hundir Sûriyê. Fevana wextê bi va re dê avêtine, bi va re dê kirine davên mentiqê Efrîn. Yanî nû bibe hîn em hene, hîn em li meydanê hene, li wicûd hene. Bes maalesef yanî avêtin, avêtin ne cin bi rastî avêtin ciyê Sultan Mûrad. Avêtin ew gundî Kurtikê ewa genmê mentiqê Efrîn hemî li wir kom dibe derdibe. Dixwestin eslan zirarikê bi milet bikin. Ne bi Sultan Murad wextê yanî ew germo ew fetra mûsimê ana mûsim gîn wir kom dibe. Ew mûsima li pîşê milet were hermandin ordê ji ku bi Efrîn gînê yanî ez dibêm di tûnikî bo tûnî de yanî wek bi tirka re bê ew bi nîzam re jî bê hîn ez heme û hîn el piştê te me û yanî Baş e mamosta Adnan yanî pirsek vê dê tê kirin. Niha rewş bi giştî li Efrînê li bêhtiran navçeyan yanî di çi astekê de ye? Dibe sedem ku xelk were handan da ku bêtir vegerin ser zêdinxanî berqerarbûnek çêbûye? Wella derfet heye milet ê vedigere yanî mol milkê xwe vedigerîne hewşa vedigerînin newan me ji berê rehettir e îcar ev jî mumkîn e eceb siyasetek din e dixwazin. Yanî Tirkiye bi zat dixwaze çîçek ev grûpê çekdar zeîf bike di Efrîn de. Pişta dide pir kesin din em bên wek mumkîn e ez dibêm êvayê eşaîr Efrîn hatî çêkirin ew jî dewrikî xweş dilîzin. Saî mal milkê xelkê vedigerin hincara karnî baş dikin û saeta wan xweş û her yekê ji Efrînê re karkî baş bike em ê bên saeta wan xweş. Feheva ez dibêm eceb siyasetek Tirkayê di vê fetrê de wê nermbîna hatî danîn ji ber va mustewtenatî tê girtin milet li ser ker bê eceb milet li ser huskut bê ti kar nekin û ev demê rewşê me baş dibe yanî girêdayî we siyasetê bê. Biaxivim mustewtenat ku dê têne vekirin û jimareya wan eger tê. Mustewtenat ela esas ê kevin dew heşt bî. De dibên teqrîben heşt dihok din êkê werin avakirin yanî bigînê dûr 35 Qonaxa avakirinê de ne? Haliyen li Kefrsefrê yekê cî dor ber birîn, dor birîn tê do yekê çê bikin. Bes ti derdin hîn çê yanî hîn id nu hîn dest pê nekirine. Ê qermîlqê berê çê dikin hîn temam nebûye. Dûr 600 mol in mobêneyê Çeqelo û Qermîlqê do. Û hevê li Kefrsefrê esas çê bibe. Bes ê avrojê tev mezin e. Ê Yanî gundin hene ê xwe zêdetir mezin in lê yanî bi rastî wek ji nav kampê hatî wek duhû dostên min çûbûn kampekê li Afrozê bi min re deng kir ku xelkî wana xwe dibînê wek wek keenu di îqamê cebriyê de ne. Yanî dixwazin ji kamp wê kampna bil esil derkevin. Yanî ketin û derketin pir zehmet e. Korkî bikin pir zehmet e. Yanî di wir de rehetiyê xwe nedîne. Fe ez dibêm ji ber wê ev ev xetwê dudiyê mistewtenata dest pê kirî tedî hir û li Efrînê wek muzahirake derketî em dixwazin em şerê rejîmê bikin, em dixwazin em vegerin ser molê xwe, em naxwazin em li vê derê tewtîn bin, vir ne ciyê me ye, vir ne mol milkê me ye, em jî dixwazin vegerin ser milkê xwe li dijî mihwerî sûçî û esîtana dera dişuxulin derdikin elmen hev Tirkiye jî beşek ji mihwerî sûçî û esîtana bî. Derketine dudî wa tiştî bi mana yanî newan me tesîrek vegerê Efrîn li mêjiyê wê erebid li Efrîn jî kirî û ko xêr em venogerin ser cîmolê bi netîce heva ne milkê me yanî bi rastî hir û yekî din min re hewl da gul nîzîkê Dêkmedaşê û mabênê Dêkmedaşê û Qestelê cîkî pîsiyê Efrînê ew wê gundina dibin çe dikinê û înan ku tu dibê wek dewetê bî dûr sed merî ser wê kom bîne Ka ê çi tene ka elbo jê derxin û derxin ben bifrûşin derbikin. Ew li li çarşiya sek ê meş ketine çentel pîne wa tiştî kom dikin. Bi netîcê pê hesîn zanin heva ne milkê wan e, heva ne ciyê wan e. Dibê hew jî vegerin ciyê xwe. Yanî ev jî tesîrek pêlê vegerê bî li xelkê ereb jî bixwazin vegerin cîwarê xwe. Gelek spas ji bo Ednan Mustafa endamê Desteya Rawêjkariya PDK-S ku tu min re bûyî. Gelek spas mamosta.